Rojê bi dehan car telefon ji me re tên, yek dibêje birayê wî li Cezayirê wenda bûye, yek dibêje filan kesê wî di dereyê de xeniqiye, yek dibêje em ê çawa termên xwe derbasî Kobanê bikin. Rojev rojeva koçberên ku di dereyayê de li Cezayirê di navbera Cezayirê û Îspanyayê de wenda bûne, xeniqîne. Ew rojev e bi rastî. Kobanê şîn girêdaye. Xwediyên wan dibêjin hêviya me Rûdaw maye. Em jî bi rastî çi ji dest me tê em dikin. Em dengê wan digihînin berpirsên siyasî, digihînin hikûmeta Kurdistanê. Muhammed Mehmûd Osman yek ji ciwanên Kobanê ye ku li Cezayirê wendaye. Ew bi xwe berê nexweş bûye. Gurçika xwe çandibû û cihê emeliyatê li aliyê rastê di zikê wî de diyar e. Malbata wî dibêje, Kurê me wendaye. Kesê ku kurê me dît bira bizanibin ku li aliyê rastê yê di zikê wî de cihê emeliyatê heye. Kesek ev kes dîtin, ev wendayî dîtin malbata wî agadar bikin. Birayê wî Ehmed ji Rûdawê re got, Roja şeşê vê mehê dixwest ji Cezayirê biçe Îspanya. Belema wan di avê de dişkê û bin av dibin, heta niha tiştekî li ser birayê xwe nizanin. Ehmed Osman ji rêkxistinên mirovî û Neteweyên Yekbûyî xwest ku bi wan re. Birayê Mihemed Mehmûd Esman im. Birayê min jî şeşî dehan 2022 Ji Cezayir ew qar bihana ku gotin çar 500 metr şû dûra avê û şikest û teqle bû di wê qarbê de bû. Birê min heta nihayê wenday ti xeber jê tune ne ku sax e jî jê tune ku mirî yê tune ye. Em dixwazin kes ne cîhat ne resmî yê, kes ne ku ehsab bin, ku munezimat bin, ku cemiyet li xêrî yê bin. Bi me re heval bin em birayê xwe bigerin. Got sax jî em lê bigerin. Got miriye jî em li meytê birayê xwe bigerin. Nolê me nolê xelkê meytê xwe dîn. Birayê min şeşî dehan 2022 ji wilayet Eyn Tîmûş derket. Wilayet Eyn Tîmûş derket û heta niha ti xeber jê tune ne. Pir kes ne li Cezayirê hene dibêjin Meyt ne hene ne bîrîne. Birayê min gurçik çandî hêlê rasê de hindê nêvkê zik wê derkê çiriyayê. Dorê 20 santîman teqrîben çirandine emeliyê zer'a kilî jê re çêkirine. Heger te meyt ne hebûn sifetî wan ne bêlibû birayê min di hêlê zik de bêrî. Ez dixwazim kes ne me re heval bin, kes ne me re alîkarî bikin ku em Saxê me ku em saxê xwe bînin ku wefat kiriye jî eqele şî em meytê xwe. Belê mîvanekî me wê ji Cezayirê hebe, endamê Rêkxistina Navdewletî ya Mafên Mirovan e, wê ji wîlayeta Edrar Cezayirê wê yanî li wê derê wê ji Wehranê bibe mîvanê min Bessam Ferrûx e. Agahdarî van e, çûye ew nexweş dîtine, çûye nexweşxaneyê. Ji nêzik ve dizane ka wê ev rewş çawa be. Mîvanê me hazir bû? Hazir bû mîvan? Baş e. Besam Ferrûx endamê Rêkxistina Navdewletî ya Mafên Mirovan ji Wehran ji Cezayirê li gel min e. Birêz Ferrûx dembaş bi xêr hatî. Dixwazim bizanibim ev hejmarek koçber di bin avê de wenda bûne, hejmarek termên wan li wê derê ye. Hûn çawa dikarin bibin alîkar ji bo ku termên wan ji Cezayirê ji bo Sûriyê bêne şandin? Silav bo we û bo temaşevanan. Alîkariyê ji bo ku terman vegerîne û wan ji me re nîşan da ku ew ti kêşe li cem wan tune ye derbarê Veguhestin û şandina terman bo Sûriyê niha hinek rêk em kar li ser dikin. Okey. Kengî hûn ê cenazan bişînin? Ji ber ku malbatên wan meraq dikin. Bira niha li bende erêkirina kesûkarên wan terman e ew kesên qurbanî ku ew di revenda Sûrî li Cezayirê em sersaxiya kesûkarên wan qurbaniyan dikin û em hêvî ne ku sebra wan hebe. Birêz Besam Ferûx. Ew termên ku malbatên wan kesekî wan li Cezayirê tune ye. Çi ji wan tê xwestin? Yanî meselen term li wê derê ne, li Cezayirê ne lê mal kesekî wan tune, bê xwedî ne li wir. Malbatên wan li Kobanê ne. Hûn çi ji wan dixwazin? Divê ew çi bikin ji bo ku termên xwe bibin? Derbarê belgeyan me danûstandin li gel Balyozxaneya Sûriyê kir li Cezayirê, rêkarên yasayî jî wan ji me xwestin tenê wêneya pasaporta Kesê qurbanî ku eger pasaporta wî hebe, wêneya wê pasaportê ji me xwestin û kesê ku ti belgename di dest de nebin, pêwîst e ku kesûkarên wan, malbatên wan yan îxracqeyda nifûsê bişînin yan jî belgeyekê bişînin ku bide diyarkirin ew kes kî ye, ji bo nasnameya wî bê naskirin, ji bo rêkî îdarî ne, yasayî ne, pêwîst e ku bi serî bibin. Niha em kar li ser wê yekê dikin ku em hewl didin. Em çareyekê jê re bibînin ew e ku kompanyayeke geştên ezmanî bê dîtin ji ber ku ev prose pereyan dixwaze derdora 1000-1500 dolarî ji bo sindoqe li cem min tune ye. Derbarê terman ez amade me ji bo çi terma ku bikaribe teklîfeya şehnê bide bila bide ew kes Kesûkarên ku nikarin bidin ez ê teklîfa wan wê veguhestinê bikin û xwe da ber vê yekê ku ew ê wan pereyan di ber wan malbatên ku nikarin bidin wê bide û karên yasayî. Çend laş, çend çend term hatine dîtin, çend term in yên ku hatine dîtin û çend wenda ne? Bi kurtî zehmet ne. Derbarê vê yekê zanyariyên ku bi dest me ketine ji rizgar bû û. Belê. Gelekî spas Bessam Ferrûx endamê Rêkxistina Navdewletî ya Mafên Mirovan li wîlayeta Idrar ji Cezayir ji bajarê Wehran mîvan.